Kî ejnebî hebû navê wê Clara Zetkin bû. Seroka Yekitiya Partiya Sosyalîzm ya Demokrat bû yanî seroka sekreteriya ya Partiya Ştirakî ya Demokratî ya Almanî bû. Dibêje wê civînek çêkir, mu'temerek çêkir, kongrek li dar xist û di wê kongrê de jî diyar kir got no em gerekî roja heştê Azarê bikin roja jinên kedkar yên cîhanê. Ji ber ku eqas jin hatin şewitandin di vê kargehê de û xwîna va şehîdna yanî va jinina jî yanî derheqê va jinina de gerekî em her roj rojê heştên Azarê bikin roja cejnê kedkarên jinên cîhanê û em li ser vê karê vê xebatê jî berdewam bikin xebatê xwe. Wek hevalên ku di wê kongrê de hazir bûn Bi giştî li tevî wê biryarê bûn û qebîl kirin ku roja heştê Azarê bibe roja cejna roja jinên kedkar yên cîhanê. Heqê umûmê xwestin yanî heqê dayikliqiyê xwestin. Yanî meselen ku dayikek gerekî zarê xwe yê dayikê bin. Heqê umûmê xwestin. Heqê teswît xwestin yanî xwestin di întîxabata de beşdar bibin. Yanî wekî jin meselen wê demê de jin ne di întîxaba de cîh nedigirtin. Carekî din heqê teswît xwestin. Û vak em bêjin saetên şixul dîsa jî gotin gerekî saetê şixul bibin heyş saet û gotin em ne li dijî em li dijî şer in e. Te dît şerê cîhanê yekemîn de û şerê cîhanê duyemîn de jî her tim çalakî derketin û ev jina daxwaz kirin ku ev şer bi dawî bibe û zarokên wan jî nebin qurbaniyên şer û xwestin ku va şerê va şer bên sekinandin. Li vê derê de jî ev ya li gorî dîrokê cîhanê de heştê Azarê ser vê esasê bû cejna jinên kedkar yên cîhanê. Lê hemanî tenê me wê roja wekî rojekî remzî nedît. Yanî ne tenê ji bo me heştê Azarê rojekî tenê em ji bo xebatê jin em qebîl nakin. Em wekî hereketa jin, wekî rêxistina jin em dibêjin hemî rojên me yê bibin rojên tekoşîna ji bo jinê. Em dizanin îro yanî wekî Rojavayê Kurdistanê em dizanin bajarekî bi bi şoreşek li hundirî di Sûriyê tevayî de hate çêkirin, di Rojhilata Navîn tevayî de şoreş li dar ketin. Lê wekî din di hundirî Sûriyê de şoreşek hate lidarxistin lê di hundirî wê şoreşê de me şoreşa jinê dest pê kir. Şoreşa jinê jî şoreşekî zihnî bû li hember zihniyeta zikorî ya teasub cinsewî tê de ya neqe yanî ferq û cudatiya navbera cinsan de. Em jî li hemberî wê de me di hundirî wê şoreşê de me şoreşek li dar xist û em dixwazin xebatê xwe jî di va şoreşê de ne tenê heştê Azarê em wekî jinên Rojavayê Kurdistanê yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê giştî em ê her roj rojên xwe bikin rojên tekoşînê, rojên berxwedanê û ev roj wê bi bidomê li gel me ji heştê Azarê de heya 21ê Azarê jî gelekî çalakiyên hevalên jin hatin çêkirin. Em bêjin ji hevala Zekiye Alkan da bigire û pê de here, ji hevala Birîvan da bigire, ji hevala Zîlan da bigire yê ku agir berdan canê xwe û ku bibin ronahiya Newrozê, ku bibin ronahiya Heştê Azarê. Ev çalakî hemî tiştên herî biha bû va ji me ji bo me dan. Lê pêwîst e em her kes roja heştê Azarê li ser tiştê ku ku ji ser li ser me wekî erkên me ku heştê Azarê de çi ne gerekî em bikin. Em xwe nas bikin. Heştê Azarê çima hate diyarkirin bo heştê Azarê.